Lêgerîna rastiyê Kurdistan lezgiyeva Eger dualîteya jiyanê û mirinê di cihekî de hatiye asêkirin, sedema vê ji sedî sed civakî ye. Ya rastî ne mirineke weke tê gotin û li ber me tê danîn heye, ne jî jiyaneke timî reklamê wê tê kirin têkiliyê xwe bi jiyanê re heye. Divê em rastiya xwe ya jiyanê ku kirine mîna simülasyonê fêm bikin. Hema hinekî ji rêzê hurmeta mirov ji jiyanê re hebe, hewce dike mirov ji vê toqa lanetê ya her li dora xwe dizivire û xwe dubare dike xwe rizgar bike. Abdullah Öcalan. Cewhera hemû dîroka mirovahiyê dikare bi yek hevokê were îfade kirin. Lêgerîna rastiyê. Xwe bibînin, bersiva pirsên her heyî bibînin vê dinyayê fêm bikin. Cihê xwe tê de fehm bikin, rastiyê bibînin. Hişê herî baş ê mirovahiyê xwe ji vê karê êşandin. Yê ku ji bo bi destxistina azadiya xwe cesaret neke, jiyanê xwe bixe xetereyê, layıkê ku bibe kole. Ji ber vê yekê, filozofê mezin ê Alman George Wilhelm Friedrich Hegel zêdetirê 200 sal berê zagonên diyalektika materyalîst a pêşketina xweza û civakê formüle kir. Ya sereke û giştîkirina wan qanûna înkarkirina înkarê ye. Felsefeya diyalektik a Hegel li ser yekbûna sê xalên sereke ava bûye. Derbazkirina ya kevin, berdewamiya pêşveçûnê, pejrandina ya nû. Bêyî înkara kevin, zayîn û mezinbûna ya nû nemimkin e. Ji ber vê yekê pêvajoya pêşketinê jî nemimkin e. Pêşketin derketina nakokiyeke mantiqî û rakirina wê di pêşerûjê de ye. Di vê wateyê de ji dayîkbûna neyîniya hundirîn a qonaxa berê ye û pişt re jî înkarkirina vê înkarê ye. Hilweşîna Yekîtiya Sovyetê bi înkarkirina nirxên bingehîn ên sosyalîzmê, înkarkirina mîrateya Lenin û her tiştê ku pê ve girêdayî dest pê kir. Zêdetirê nîv sed sal berê nivîskarê mezin ê Alman xwediyê xelata Nobelê Thomas Mann diş komünîzm wekî bê ehlaqiya herî mezin a sed sala bîstan binav kir. Diş komünîzm nikare îdeolojî û felsefeyekê bike. Belê, ev komek etiketan e ku peyamek afirîner nagire. Tenê mirovan parçe dike û hişmendiyê nazik û ciwanan heyecan dike. Mirov çawa dikare çeka berê ya cerbandinê parçe bike û bi rêve bibe, ji bîr bike. Bilez û bez hil diweşin. Sed sala bîstemîn derbas bû. Lê bê elaqeya herî mezin tenê ji holê ranebûye. Her wiha karakterê epidemiyê girtiye. Kesên ku di çarxa diş komünîzmê de bûn, niha şiklê diş azadiyê girtiye. Bilez û bez hil diweşin. Di rastiyê de diş komünîzm dikare wekî nexweşiyek ango vîrusek ku me jî tune dike û dibe sedema windakirina hişmendiyê were hesbandin. Bi dîtina min ne zehmete mirov di 20-25 salên bûrî de di nav civakê de ketina entelektûelî ya ku hem di warê perwerde, çand û ehlaqê de û her wiha di giringiya civakê de kêm a ke de afirîner neyê dîtin. Pisporên Enstitûya Pispor a Lêkolînên Civakî li Moskowayê mijarên lezgîn ên nasnameya civakî û dadmendiyê nîqaş kirin. Bi kurtasî wiha ne. Dadmendî îdeala me ye ku tenê di pêşerojê de dikare pêk were. Em ji yên din cuda dibin ku em ji wan çêtir in. Nirxên me yên kevneşopî yên taybetî hene ku em eşkere nakin. Em xwedî azadiyên kolektîf in. Ji ber vê yekê em ne hewceyê azadiyên takêkesî ne. Feraseta me ya azadiyê bi rastiyê ve girêdayî ye. Kî bêhêztir û dewlementtir be ne girîng e. Têgihiştina Rûsyayê ya azadiyê ew qas bêhempa ye ku li şûna azadiyê em hikûmetek bihêz û dewletek bihêz hewce nabînin. Ez dixwazim bi tiştê ku min dest pê kir bi dawî bikim. Ku cewhera hemû dîroka mirovahiyê dikare bi yek hevokê were vegotin. Lêgerîna rastiyê. Pirsên her heyî yên gerdûnê di hişê me de dilerizin. Ez kî me? Ez çi dixwazim? Bexteweriya herî bilind ji bo hemûyan, an bexteweriya herî nizm ji bo xwe tenê. Ez ji bo çi tê dikoşim? Aborî, hêz, azadiya kuştin û talankirinê, an sînordarkirina maqûl xerizeyên xwe yên nemirovî li ser navê wateya mezintira mirovbûnê. Ji xwe bersiv nîvê çareseriyê ye.